Mesela girtina derî bi rastî sêmalka ez dibêm tehde li îdara wan tê berî tehde li îdara wan jî wê bê ev yek li milet bêtir milet ew ê derî bê dînê ê wekta keremkiriyê Şam û der û rê wekî di tune nijê pê vê yanî ew jî bê girtin bi rastî ew ê milet gelekî muana bike îqtîsadiyen û û bêtir nehiyê meîşî yanî bêtir nehiyê meîşî yanî em nabên nehiyê tîcarî û nehiyê bêtir heta nehiyê meîşî wê tehdê bike yanî tehdê li jiyana milet bike tehdê li pêdiviyê milet wê kêm bibin wê bihabûn çê bibe wê wê gelek netayicê wê selbî wê gelek ser milet hebin vedigerînin ew jî wek sebeb In wela ev piştî ev îstîmare derket, îstîmara emnî a a Kurdistanê. Îstîmare ke ku heqê wan e, îstîmare heqê wan e. Yanî yanî ev kesê bê Kurdistanê divê ev zanibin ev kî yê ji te va çilo çawa dûr istisna kirine. Yanî ji vê îstîmarê qiyadat û tişt û însanê şixulê wan niha na ana hinekî wek me bixwazin herin ya te dî ew wezakî xasî yanî yanî ewan nehiyê xwe yê emnî Teşdîd kirin ji ber ku ew ew hesaba dikin ku wela gelek însan tên ji bo meşakila bikin li îqlîm li herêmê, ji bo tehdîda emn û îstiqrara herêmê bikin. Fe ji heqê wan ê ev îstîmare hebe, dîrasatî emnî hebin, zanibe ev kî, lawê kî, ji kû, ji teva, çawa, çilo, sibe xelatînî, şaştînî, tiştine malûmat xelat bin ser vî însanî, ew cîhetê ew şandî ji bo muhasebe bike çima çawa ev însan heye hat. Ev mesela han. Yanî qanûnî tu karî bêje sedî sed yanî qanûnî ye û heqê wan e. Xasa ino zerfê îro bi rastî emnê îqlîm darûrî bê parastin. Darûrî cidden. Îca vê ya dikin hecet dikin derya ew rabin îca îca bi derkêr bigirin û nehêlin ev rê hebû nehêlin nizam çê. Bi rastî ev heye jî tehdakê li xwe dikin yek, tehde li milet tê didê. Bi rastî nehiyê îqtîsadî, siyasî nizam çi gelek mesail hene pê girêdayî ew tev dê pê dêşin. Û ez bawer im jî ew ê nikarin berdewam bikin ji ber ew ê ew ê pê biêşin yanî.